Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê li ser vê tawanê em ê rawestin me mêvandariya xanim Leman Xelîl endama Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê bi me re ye. Xanim Leman dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behsa vê tawanê tu ji me re bikî. Welatiyê Kurd ê bi navê Silêman çawa jiyana xwe ji dest da bi çi tohmetekê hatibû zîndanîkirin û yan jî revandin? Xanim Leman dengê te ne zelal e. Hona, hona çi Wisa baş e, gelekî baş e. Ji destpêkê ve em dixwazin hûrgulîyan, tefasîlan tu ji me re bibêjî. Ha, min got Silêman Nûrî Cafer ji xelkî gundî Bozîkê ye. Ew duh xeber dan Xudanê gende ku werin loşî gende bibin li îçî hepsê de rehmetî bûye. Her roj loşê gende gihîşt gund û veşortin. Silêman bi xwe însanekî medenî bî. Doxê îdara zetiyê de Efrîn de bî xelkî Efrînê yanî tikê bibê sê rûbî gende gene giştik bi îdara re şixulî. Ke medenî şixulî eskerî. Silêman însanekî medenî şixulî. Muwezefek di mirûr de bî û diçûyî mazû dikirî dihonî mintîqe û ilmî fesaîlo tê de hebî. Bes ele me yebdû xîlafet paşê mobînê gênde badê îştiyahê Efrînê dîsa yanî karî xwe dikir. Bes yebdû xîlafet ketin mobînê gêndiyê û enasê re fe tuhmetê dan întîme îdara zetiyê. Hat girtin hevmeriya Bi tarîxê yekî şeşa 2009 ji ji qîbelî firqê Hemze ewna bi xwe musaytir li ser gund. Belê. Û û lêxistin û tezîb temam bî lê dixistin leno em bi xwe munezemak medenî ne em tewasulê me bi Malbatê seredan dikirin yanî ev agahî çawa bi destê we ketin ku rastî lêdan û êşkenceyê hatiye? Nika her kesî me dengkirinê me kesî di hepsê de revî derketî me pir xelkê re tewasul kir em zanin dî çi hepsê de çi çêdibî çû xelkî me tezîb dikirin çû îzlal dikirin çû xelk nexweş bîn derman nekirin pir yanî kesî li wê derê gifilitî ji lêxistinê û tezîbê tune ye. Ji doxê ketine Efrîn de heta wê hatine berdan î hat berdan û nemir wî jî tezîb dî wî hineka jê temil nekir nexweş bîm û îhmal kirin derman nekirin tuxtir tinebîn gi bi xwe hebe danîn derman bi xwe derman kirin. Tuhmeta wî çi bû? Tu dibêjî kesekî sivîl bû. Tuhmeta wî çi bû? Bi çi tuhmetê kete hepsê? Tuhmê wî no bi xwe însanekî ji îdara zertiyê ji Hizb el-Îttîhad Demokratî no muntesib ji wan re ye. Bes hewa wekî em gişt dizanin Doxedî çiya Efrîn do xelkî me yê çiya Efrîn gişt vê re şixulîn. Yanî wekî ez dibêm ne sê rûbî milet, piranî milet vê re şixulîn. Î eskerî şixulî, î medenî şixulî û pir jî ne bi kêfî xwe bîn. Ev însana medenî şixulî, çû di mirûr de şixulî û paşê mazû dikirî. Di rêkê fesayê re cî nîzam mazû dikirî û dihanî çiya Efrîn. Di rêkê fesayê re derbazê Efrîn dibî. Belê. Tu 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 pere ji malbatê xwestibûn yanî em zanin ku piraniya kesên ku li Efrînê têne girtin li hember pereyan wekû fidye tê naskirin têne serbestberdan. Beriya demekê yanî tu peywendî îtîsal bi malbatê re kiribûn û pere ji wan xwestibûn? Ê wî malûmatê wî temam em negihiştinê bes me tê gêndin jî hat girtin. Me tê gêndin jî însanekî medenî bî bi tarîxê 26 şeşa 2009 û jinek mezin bî nexweşiya re bû vê re bî nehiştin dermanî xwe vê re têkê û tim û lê xistin tezîb kirin jinik tovilê ket yanî mezin e û nexweş vê re nexweşi vê re ye te derman nedê jinik tovilê ket. Van ku em îstixlal kin bi xudanê ke re tewasul kin fidye bibin bi xudanê re tewasul kir ku fidye medin em kê dêkê we berdin. Ê hevno no em îspat ke dixwazin ke dêkê me berdin yanî pir dirêjî nedo xeber donê gu dê were loşî xwe bibin mewlîde mewlîde Nu'man gu rehmetî bîye bi tarîxê 30 50 2021 loşê gende teslîm xwedano kirin. Piraniyê vê xelkine jî ê hepsê do. Hevna dibên ina halat tebîî ye bes xwe ne tebîî ne. Em gihîştin heft nova ew heşt nova dî çî hepsê do mirin. Pir ji van tezîb dîn. Heft nav xelkê ku derê bûn? Ê Efrînê ne hemî? Heftê Efrînê yek jê Kobanê ye. Em jê mezoniyê nonovî xwe Husên e. Husên Kobanî vê re digotin Husû. Bi xwe hewa însanekî museleh bî, birîndar bî. Ew kesa girtin wî muqaweme nekir, xwe teslîm kir, rixmî wê derman nekirin birînê gende, netîce îhmalê nexweşiyê gende û birînê gende dîçî ew ê do mer hepsê do. Ev kesnê ke dîçî hepsê do mirine, kesik teslîm xwe donê gende nebî, xeber nedon kesikî, em bi rêke xwe pê elimîn me xeber do giyo, bes voyî Husû ê Kubanê me nizanî kuniya xwe çi ye, sûretê gende me nikanî bidyana xelkê kijan gundiyê kijan mentiqeyê me nizanî. Heftê dî nasnameya wan hewiya wan hatiye eşkere kirin. Ka ji kîjan gundî ne? Erê, yek jê Mesûd Yûsif 42 salî ji gundî Moseka nehiyê Reco. Hewa di mehê Ebê 2020 de mir, netîcê darib. Ê dudiyê Hemzê Şaban ji Xilalkoya ji mehê Eyar 2018 hew jî bi lêxistinê û tezîbê mir. Ê sisiyê Menan Birîmo ji Satiya mehê Eylûlê 2009 hew jî mir û vê re nexweşiyê sil çêbî derman nekirin. Ê çarê Esmet Reşîd Mdewwer ji Xelnêrê bi mehê Hezêranê 2020 nefs el esbab mir. Dû re Mistefa Reşîd leqebê gende Selahî Reşkê ji Sinarê şiyê di Hezêranê 2020 mir. Vê re iltihab qesaba çêbî îhmal kirin hew jî mir. Nika her kesî ge rehmetî bî divê nexweş bî ne tazî bi bes doxê ge derman nebî û doxê ketine cem gendil û derê derman nexweş bî. Jê Rizgar Mûsa ji Xezewiyê bi eyarê netîceyê nexweşî gende û îhmal hew jî mir. Mistefa Mihemed Şewax ibn Ebd Ereb heva leqebê gende Ebdûyî Qimêş mehê Hezêran 2020 mir. Zurûfê gende hevok kûk xamê de. Vî tim hewşê xwe dixwest, diçû cem mistewtên digot ji hewşê min derê, hewşê gende nedoyê. Li paşê wer cem min. Çû cem gende, badî cem gende derkev nîv saetê rehmetî bî. Îhtîmalat pir hene, heva zêrlemîş kir. Cem gende sox ket cem gende, badî cem gende derkev bi nîv saetê ev meriya mir. Paşê mirin hene, li dervoyî hepsê do jî mirin. Yek jê Mihemed Hisên Bin Henîf ji bilî li ku hevod bin tezîbê do mir û me giyo ji sûretê gende dîn eserê tezîbê ser doşê gende hebî. Wê doxno neqîb hevo wê wextê neqîb bî Ebû Şihab gende lê xist. Ba'dî hevmeriyo hat kuştin şûnê muhasebe bê hevmeriyo hîn ritbê gende ro bî bî raid. Nazmî Reşîd Ukaş û Ehmed Elîko ji Nazmî ji Mosakoye û Ehmed Elîko ji Meydonkê Hevna her de jî netîceyê şerê gende mistewdinî re hat kuştin û ruhat bûn. Xanim, xanim Leman niha amarek, îhsaiyek ber destê we heye ku hejmara welatiyên girtî yên revandî yên di zîndanên çekdaran de tiştek wiha ber destê we heye ka hejmara wan çend e? Ber ê me corê poşê derxistî hewil cemeyê tiştê ecer tune ye. Hev tişta jî em ji ew ê dixwazin, em ji îtîlaf dixwazin, îtîlaf li wetanê Sûrî û hikûmê Sûriyê mueqetê û ji domnî gendin meclis wetanî em dixwazin ne bes lîcano çêkin bi nav em dixwazin tefîl kin dîçî hepsa de dervayî hepsa de li vê merina bipirsin xelkî mirî ê dîçî hepsa de hetana xelkê pirek yanî bi umidin û îna nekirina na meriyê xwe mirine Ne xeber dane xwe dane gendin, ne loşê gendin teslîm kirine. Em dixwazin tehqîq çêbe heta no kes muhakeme nebê, muhasebe nebê. Pirek leno bi destî muselehîna ye. Du di mechûl hatî secdandin. Hev merino gişt ciwan standin di hepsê de derveyî hepsê. Netîce îhmal û tezîb û darb û tehqîq çênebîye. Cimare cer me hîn çênekirî hevna ê pirek jî li hepsê re eydon. Gelek spas ji bo xanim Leman Xelîl endama Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Li Hewlêra paytext.